Ji nava şeşemîn pêşangeha navdewletî ya HITEX li Hewlêrê ku yekemîn e li ser asta Iraqê û şeşemîn e li ser asta Rojhilata Navarast ev rû bû careka dîke vêre dahêner, bîrmend, zîrek, kesên ku nûbûnê dixwazin kom bûne. Li aliyekî nûbûnên xwe, pêşkeftinên xwe, dahênanên xwe nîşan didin, li aliyekî gotûbêj li ser Dawî dahênanên cîhanî dihête kirin di warê teknolojiyayê de ji bo ku derbasî Kurdistanê bibin, ji Kurdistanê jî derbasî cîhanê bibin bo sûd wergirtin ji hevdu. Vêre ya fere em behsa dahênanên Kurdistanê bikin yên ku li ser destê gencên me hebûne û di pêşerojê de jî dihête çaverêkirin zêdetir hebin ji ber ku di pêş de ne. Vêre em ê zêdetir vê gotûbêj bikin li gel Rêzdar Doktor Azad Necar ku rêveberê Peymangeha Kurdistan ji bo nûgerî û dahênanê ye li gel me. Doktor spas bo amadebûna we. Gelek spas. Me gelek bi çavê xwe ev rû vêre dît eger em nav steyca bigerên heta steyca we ya taybet ku dahênanên cude cude danayne. Ew çi ne? Ew dê me bibene bi çi qonaxeka dî ku bi destê gencên Kurdistanê ne doktor? Ve şoreşekî teknolojî ye em ê dikîn. Me dest pê kiriye ve du sal e û ez ê dibînim wirde wirde em ê zor pêngavê mezin ê tên avêtinê li Kurdistanê. Bo çêkirina her tiştekî, her amêrekî, her em ê bi destê xwe bikîn. Baş e. Cave jî teben bîroka cenabê Kak Mesrûrî bî ku em evê peymangahê deynîn û ser piştiya wê bête kirinê bi rêkekî baş. Ev tişte jî hindî pêngavêt mezin û kemê tavêtîn, hindî tu bêjî we tişt jî me gelekê Baş e. Wata peymangehek ji bo ku hemî wan kesan kom biketin yên ku dahênanan dikin, yên ku heş nûbûnê dikin û kar li ser dikin û jê dizanin xwe pêş dixin tê de. Di vê mezinbûna we behskirî çi me çi kiriye heta nûke? Me gelek project hene, me programê te heyîn. Yekî ji wan programa me hey ya bo pêşêxistinê, development program, me hey jî education bo telîmê, me hey jî programa communication. Baş e, ya ser fêrbûnê çi wurdekariyan xwe digirîtin ku we diketin bêjîn tiştekî cêwaz me yê çêkirî û pêşkêşî Kurdistaniyan bikeyin doktor? Eve hindiye sixtî hatîn vêrê ve du sal e hizra min ya ya şexsî. Eger em zarokî ji biçîkatiyê wî fêrî dahînanê nekîn, mezinatiyê bi xwe nekeyn. Mezinatiyê dê bite zehmettir. Vêca em nûke ew dahînan mêbirî mektebê mektebê zaroka. Erê. Yê yê qutabxanê emrê şeş salî heta 12 salî. Baş e. Vêca me dest pê kirî. Me sefek çêkir li mektebekê li Zaxo dibêjin Light School. Baş e. Me yekemîn nemûne li wê rê çêkir Ew nimûneyê çi ye? Çi li xwe digirîtin di nava wê polê de we çêkiriye di warê nûbûn û teknolojiyayê de doktor? Gelek tişta zaroka fêr dikîn. Şûlê destî fêr dikîn, hizirê fêr dikîn, gel ê karbîn, team working, nîşan didîn. Nîşan dikîn barî bi xwe hebin. Nîşan didîn hizir bikin çawa welatê xwe pêş bêxin, çawa tişt teknolojiye pêş bêxin. Kewata di nava wan pûlan de dixwazin zaroka jê derbixin, vê serkar bikin zaroka derbixin ku bibine dahêner jî. Projeyên xwe hebin, pişt bi xwe ve girê bidin. Heta nûke me çi jê der înayne yan hîşt û kar li ser dikin. Ev Qonaxên dest bike. nebû ne hindek teleba jê digirîn. Hemî teleba nîşan didîne wê. Baş e. Yanî me divêt em Em heger 100 teleba nîşan bidîn, kêm kêm 50 şona bibine dahînerê mezin. Baş e. Nûke me hene yan şiram negeştine wê qonaxê, me derxistine ji projeyê xwe hebîtin? Em ê hey nûke, vê ca nûke piştî me teqîb kirî li wê mektebê û ser zor zor serfiraz bî, cenabê Kak Mesrûrî emir da ku em li hemî qutabxanan belave bikîn. Ev vê sefê û ev vê dersê. Bi ca li gel Doktor Alanî wezîrê Perwerdê û li gel tîmekê ji Wizara Perwerdê em ê nûke şolê dikîn dê vê heftiya bêtin dest pêkîn sê mekteba. Piştîngê dê bine 20 mekteb, piştîngê dê bine 100 mekteb, ja piştîngê heta 2033 dê bine 5000 mekteb. Ev programe dê daxilî van mekteba be. Baş e, ev programê weka miwaneyeka xwendinê de bîtin, pûleka taybet bû hed bîtin, ji qonaxa çendê bû çendê? Ji qonaxa Pûla yek ve heta çendê? Ji pûla yek heta. mutewesitê jî xilas kir. Baş e, heta nehê? Heta nehê. Her qonaxekê, her polekê em tiştekî nînî şewanê dê. Baş e. Vêca me bi emrê biçîk tiştê ew pêwîst bin çawa dê risma qusînin, çawa hizir mejîwana li gel hereka destî qayîm kîn. Baş e. Te behsî xalekê kir belkî gelek nûke me bibîstin doktor dibêjin risim qisandin û zarok wata tiştekî belkî asan û besît bibînin. Mane? Zor muhîm e. Zor muhîm e çunku me quweta me jî li vî emrî qayîm diket bo diqetê bo diqetê çawa dê ser vî xetî şitin intî yanî agadar bit ji xetî nederkevit. Ev me jî pêşi tê xitin bo diqetê û bo tiştê wirde wirde şol bikitin. Baş e wata doktor dibe heta qonaxek adî em şên wî sîstemî li hemî perwerda belav hemî qutabxaneya dabdîn encama wê dê çaverê çi keyn dê çi bibînîn? Bar ke dîtina min dê me sedan wanî wekî Elon Muskî hebin li Kurdistanê. Cave ne bermecê nîşan didîn, nîşan didîn tiştê mîkanîk, nîşan didîn kehrebê, nîşan didîn haydrolîkê, nîşan didîn nîmatîkê. Ev hemî tişte di daxil gel vî programî ye. Qonax qonax gel emrê min zarokî em tiştê nî nîşan didîn. Baş e, bi wê em digehîne eger beral dikeyn gel welatê dî em digehîne çi astekî de di vî warî de doktor wê wextî? Em ser zarokan şûl nekîn, vî emrî wan perwerde bikîn, amade bikîn, bibine ew kesê dahînerê mezin bo welatê me. Baş e. Ew kate êdî dê dê bi seda şerîke çêbin, dê bi seda teknolojiyê ji vî welatî dê derkevin. Baş e. Ev di warê perwerdê de pêşkeftineka berçav û ayindeyeka geş jê tê te çaverêkirin doktor. Dehan ma tiştên din ku çavê xwe me dîtin di nava steycê we de Hebûn wata dahênanên nû hebûne. Ew çi bûn? Çiyê dî hebûn? Êkî şona me tombêlekî gokort çêkir. Eve me çêkir ku yekemîn qonax bû çêkirina tombêlê uca mastor û master. Erê. Eve tombêlekî sîbaqê ye. Baş e. Serê çê dikehreb e. Baş e. Patrî ye tê şehnkirinê. Zor şêwa çêkirinê, qualîtiya çêkirinê heşk û. Dibêjin Elman an Yabaniya çêkirî wesa me li vêrê tekîdê ser quality kirî. Ne bes em tişta çêkîn, em tiştê ciwan çêkîn, tiştê bi diqet çêkîn. Bi cave sala bê dê tombêlê master kîn. Dê bite du meqed. War piç û piç dê fêrî teknolojiya çêkirina tombêlê. Wekû otombêleka made in Kurdistan dê bîtin me bes. Pure made, eve eve pure made in Kurdistan. Baş e. Tesmîm e ve me ne kopî kiriye ji edrekê. Baş. Bes hemî bi destê me. Hemî bi destê me. Hemî bi destê me peyman kir. Wekû mewad ew. Mewad asin e. Asin e û qusandin e û lehîm e û tesmîm e û balans e û tayir e êxistinê hemî bi destê me hate çêkirinê sedased destê Kurda li vî welatî hat çêkirinê. Bi piştbestin bi teknelojiya nû bêguman hin piştê pê dibestin. Ev cûre otombêle bêguman bû bazarîne dawî car. Di kengî bikevine vê bazarî? Kengî em dê wan cûre otombêla bibînîn kiryarek welatek hez ket bikirîtin? Yanî min divêt em geme wê astê em bişên otombêla wekekî Mercedes çêkîn. Bes ew dê 20 sal astînite. Ev e yekemîn pêngav e em fêr bibîn çawa otombêla çêkîn. Sala bêt xwedî hez kitin dê otombêlekê çêkîn du nefer ji şare'a de pirêve biçin. Ev otombêla me çêkirî ev e bo tiştê terfîhî ye. Ev e biçin ser helebekê. Sîbaqê ser bikin bo xweşiyê, bo tiştê entertainment yanî bo tiştê xweşewîstiyê. Salek dî, sal û nîv dî tombêlekî nî der şara pirê biçin du nefer bajo. Yanî bo du bo du bo du kursîka. Wê vetir sal bo salê dê tombêlê mastir kîn û delal tirkî çiku hingê dê bit. Em dê fêrî çêkirina tombêla bîn. Ji vê pêngavê ev me dest pê kir yekem pêngav. Her projeyekî mezin pêngaveka biçîk dest pê diketin. Sedê sed. Îca dehan pêngavên wî bi vî şiklî me hene li Kurdistanê wekû me fêm kirî wekû me vêre dîtî jî beşdarbûyeka mezin a Kurdistanî jî tê de heye. Em hindî ser rawestîn kêm e. Lê vêre ku nuqteka dî min dixwazim bizanim doktor ku wekû pêşengeha Haytex dergeyeke Bo ênana teknolojiya herî pêşkeftî bû nav Kurdistanê wekû bazarek bû dahênanên nav dewletî nefsî wexit da dergeyeke ya me derbaz bibîtin. Bo derbazbûna van dahênanên ku nû me hene bo welatên di em çi qonax dayne doktor yan me çend maye em bigehîne wê? Ew qonax maye hêj. Hêj barî nîne. Çiko tişte nehatiye çêkirinê tişt berê li Kurd li Iraqê, Kurdistanê ke beşeke Amadekariyeka zêdetir dixwazîtin. Vêtin em wî tiştî çêkîn kualîtiyekî berz. Yanî ferqa beyna tiştê li Hewlêrê hatî çêkirinê, tiştê li Berlînê bê çêkirinê yek kualîtî bin. Heker em em ser kualîtî tekîdê nekîn, em neşê sibe tiştê xwe bigihîne sîkêt alemî. Ca lema me pêngava me ya yekemî ji sifrê me dest pê kir, me got high quality bit. Yanî yanî dêk yanî tiştek wextê bên çêkirinê şîwekî zor mezbûtî. Gelek baş e Da em bişên bigehîne sîkêt sîkêt ji dervey welatî. Gelek baş. Û dê gehînê çiku tu vê pêşengeha tu bibînî tiştê me çêkirî. Erê. Qualîtiya me deyna dî tê de. Tu dê zanî ew ew pêngave nêzîk e ne dîr e. Ya bi kurtî doktor ji kerema xwe em dawiyê dayne gencê te heye nûkeyê gul me hey heta zarok jê gul me hey me navende peymangeheka hey hûn bi rê ve dibidin ew çawa peywendî bi we bikin eger nûke jî hizrek bû çêbû yan hizreke hey bes çavê li wê de destî bête girtin ji bo ku projeyê xwe pêş bixî dahênana xwe pêş bixîtin. Me dahênanê biketin ji ser ve. Dergehê me vekiriye. Baş e. Me websayta me de applicationek heye dê pir kin. Em dê peywendiyê li gel wan kîn. Erê. Eger bîroka wan a tiştekî baş e em şên dîf vîjina me çi tine dîf Wata merc û merc û rênmayên taybetê te heye. Em me tîmekî heye teqîma her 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 projektekê dikir. Piştî yê ew ê em dibînîn ev e muhîm in. Em gel dahînerî kar dikîn. Baş. Navê bibûre, navê application û malperî çi ye? Hema ew KII dot KRD websayta me KII dot KRD Gelek baş e. Li wêrê how to apply di çawa projektê xwe pêşkêş kin bo me em li gel wan şolê dikîn. Nûke yek li wêrê hey Ew kulaveke Kulavek bû belê. Kulaveke bo ewê kure ew e muhendis Rewanî Înat nikme bîroke bî hizira wî gupalek bî. Belê. Gupalek senserek pê ve bî wî Swîsê bikit. Baş e. Me pêk ve şûl kir li gel wî. Me kire kamera, me kire AI, Artificial Intelligence kire tê de. Di guhê wî de baxwe biştê ve mirovek li pêşiya te. Bû kesê kûre. Piştê kûre wesif kir tiştê li pêşiya wî biştê miroveke, biştê filan kes e pêşiya te. Piştê asineke, piştê tableye, kursîke, mêze, dê bêştê çi ye li pêşiya te, di guhê wî de kamera dê li gel Zor baş e doktor. Gelek spas doktor Azad Necar Rêveberê Peymangeha Kurdistan ji bo dahênan û nwêkariyê. Spas bi wî wextê te daye me û çavê me li dahênanên zêdetir û pêşkeftinên zêdetir e. Spas bi we doktor. Ser çavê me.